Di kivanê de radiwestim ji hêjaya Elî Temê, şirovekarê siyasî û endamê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê, ji bajarê Rihayê Bakurê Kurdistanê dipirsim. Hêjaya Elî gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev e dibîte operasyona çarem ya artêşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê piştî sala 2016. Hûn bawer in ev operasyon ji esmanî derbasî hêla zemînî jî bibîtin? Roj baş, ma ne tiştê ku wekî ku va tiştê êvarîn çêbûyî û êrişê Tirkan li ser herêmê Kurdî û li ser wekî dibê niqatê Qesedê bi taybet çêbûyî, ev tişta miteweqe bû yanî piştî ku ew konsulê Amerîkî Wekî dibên tehzîrê xwe şandin ino kes nerê herêmê Kurdî ê herêmê ê nêzîkî sînor kes nerê wê derê. Me fehm kir ino vaya çira kesk e û me balê me hîn dûr çû me digot belkî yanî tiştekî tedexulekî wekî dibên eskerî çêbê ê berê çêbê. Ê min ez dibêjim êvarîn zêdetirî 20 nuqtan hat êrişkirin. Ewaya bi tensîq bi Amerîkana rê. Amerîkan ne dûrî va tiştê çêbûyî. Ev êrişa hat piştî du tiştan. Yek jî Tê bîra wê Amerîkanan ji Encûmena Niştimanî Kurdî re got here kongreyê xwe çê bikin li Qamişlo û pkk nehîşt. Evaya jî Amerîkanan îtîbar kir va îhanete ji wan re û gotinê wan xistin xarê û wekî dibêjin xizmetî ecendatê Îranê dikin. Yek ê didiyan ev tiştê li Stenbolê çêbûyî hîro zêdetirî 24 şexsan hatê girtine li Stenbolê. Yek dihûnî hatê kuştine li Bilgarya di nêv Bilgarya de hatê kuştine. Evaya gişkî mana xwe her kesî ku divê mesela Stenbolê de muşareke kirî tê kuştine îro. Ê min ez dibêjim ev her ev her xelekana eleqa xwe bi êrişê êvarîn heye û Amerîkanan jî dixwastin hedekî ji PKK re li hundir Sûriyê deynin. Baş e. Eger ev hêriş li ser gulûpa kesik yan jî erê Amerîka û Rûsya hatibîte encamdan, mirov dikare bêje ji vir û şûnda gereke planên Rêveberiya Xweser bihêne guhartin ji bo ew qas nêzîkbûna wan bi taybetî digel Amerîka ne? Evana tiştê xwe naguhêrin û ne mumkin e were guhêrtin. Ji ber çi tecrîbê me deh salan bi van re heye. Evana xuyayê di xet di nav wan de hene. Xetek xizmetî Îranê dike û balê xwe pê din ev tiştê li hember encûmanê çêbû û êrişê çêbûyî wekî dibên hate Tezamun bi bi êrişê Îranê, Îranê jî guftûgoyê xwe guft ew dikir dixwast ino ez ê derbasa Herêma Kurdistanê bim û ez ê yanî Îraniyan wan jî tiştê xwe dixwastin. Her tişt bi hev re hatin. Ê min ez bêjim sîraek li herêma Rojhilata Navîn heye di neqeba Îranê û Amerîkanan de heye. Tirkan cizek ji meşrûeyê Amerîkanan e rast e. Lê bes Tirkiyê bi dawiyê ew jî mesalihê xwe û ew jî sînorê xwe wê biparêzê û ne mumkin e bêlnê PKK li ser sînorê wî bimînê. Lê Amerîkanan di Hêjayê Elî Temê di kevanê axiftinê te de eger derfetê bide ji kerema xwe, Mezlûm Ebdî di twîta xwe de dibêjîtin em ê jî berevaniyê ji xwe bikin, ev heqê me ye, ev hêrişên henê bo ser navçeyeke aram pêk hatine, em berevanî dê ji xwe bikin bi her awayekî. Yanî ev bawerî, ev sîqe ji ku derê tê? Eger Amerîkan yan jî Rûsya ji hêlekê bi awayek ji awayan harîkariya Hesedê neke. Gotinê te rast e, tiştê te dibêjî rast e. Wextê min li gotinê wî guhdar kir, min jî got belkî çira kesk Amerîkî di pişt wî de ne, leno gotinê ji xwe mestir dike, xuya ye tiştê ji xwe mestir dike. Lê piştî ku êrişê Tirkî êvarîn çêbûyî, zêdetirî 12 şexs hatine kuştine. Her nuqtake wan e stratejî hate hate tedmîrkirin wekî dibêjin. Lê xuya ye Amerîkanan û Rûsan her duyan çira kesk vêxistiye û ê min ez dibêjim ev tiştê ku Qesed dibêje ji duaf tê. Dixwaze di gelekî îşaret dike dibê ez ê şer fere bikim. Îşaret dike mana xwe ez ê şer rakim hundir Tirkiye. Va ne mumkin e rast ne mumkin e. Qesed hîro li hember hêzeke a di diyan di hundir NATO de ye. Hîro hêzekî li Okranya dewrê xwe dilîzê bi Rûsa re, bi Amerîkana re hêzekî mezin e di herêma Rojhilata Navî de. Tiştê qesed bike kanibe xwe ji vê meseleyê xelas ke wekî me berê jî gotî PKK ji herêmê me derxe ji ser sînor heya heya si kîlometr kanibe PKK ji herêmê Kurdî derxe peymanekê bi Encûmena Niştimanî Kurdî re çêke û va mebûsê Amerîkî li Hesekê kanibe tensîqekê bi Amerîka re çêke vaya wê qesedê xelas ke. Ev propaganda û tesrîhê li ser îlam û em ê êriş kin û em ê bikujin ev vaya xizmetê qesedê nake û xizmetê Kurdan nake. Raya te niyeta Amerîka heye ku wê tecrûba piştî şoreşa Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê bi destê Kurdan ketî ev forsan de henê ji destê wan bigire êdî? Ev niyete heye? Ev niye heye, niye jî dixa ê min ez dibêjim carê yanî herêma Kobanê ew di xetarê de ye. Yanî wextê ku Erdogan derdikeve dibêje em ê herêmê herêman bi hev gînine û wextê ku dûnê êriş dikin belkî çikî biexerê, belkî mehekê biexerê, belkî şeş mehan biexerê lê ê min ez dibêjim bi dawî Tirkan wê derbas bûn wekî derbasa Efrînê bûn wekî derbasa Serê kanî bûn. Tiştekî ku merî kanibê xizmetê xizmete vê meseleyê kê û kanibê li pêş vê meseleyê bisekinê ew e bi dest Qesedê dê. Qesed kanê tiştekî tenê bikê, kanibê pkk ji vê herêmê derxê. Heta yekî pkk hê heya sûretê Ocalan di Qamişlo, Kobanê û Dirbêsî û Amûdê de radibin Wê mana xwe em îhtîmalê deynin divê no hêzê Tirkan wê derbasî vê herêmê bin. Temam, wê PKK çaxê. xizmete dewletê herêmî dike. Hêjaya Elî Temê, bi hebûna wêneyê Ocalan, bi hebûna biryarên ji Rêveberiya Xweser derdikevin ji Qendîlê, bi reya te dê rolê yan jî bersiva Şamê derheqî vê hêrişa Tirkiyê çi bît? Nebûye heftiyek, Wezîrê Derve yê Hikûmeta Sûriyê gotibû, Tirkiye her tiştekê wiha bike dagîrkirina axa welatê me ye, em jî bêdeng namînin û qebûl nakein. Bi reya te dem hat ku hikûmeta Şamê bersivê bide eger bi awayek ji awayan erêkirina Rûsyê di mijarê de hebît? Na ez dixwazim nuqtakê bêjim yanî balê we bikişîme li ser ev wezîrê ê derva ê rejîmê ku wextê derket deng kir 4-5 rojan berê û got hêzên Emerîkî û Tirkan li hindir ew ê li hindir Sûriye wana wekî nav lê kir îhtîlal û bira derkevin Ji xwe bîr meke dihûnî vê wextê de derdora sibê de teyaranê Îsraîlî hatin di Latiqê re derbas bûn, di Şam re derketin û werqasa dibat û leşkerê rejîmê hatin kuştin. Evaya jî rejîmeke ew nameyeke xweşik ji Amerîkanan ji rejîmê re ê çê nabe ti li ser me û li ser Tirkiyê deng bikî. Tu bixwazî nexwazî çiqasa xîlaf di neqebê Tirkiye û Amerîka de hebe, Çiqas lê mesela ne tiştine stratejî hene li ser mutefeq in. Hîro her di nat hêzek di NATO de ne. Û hîro jî Amerîkanan pir caran ku wextê me bi wan re nîqaş kirine bi min ji min bi xwe re hatiye gotine hêzê me li derdora Hesekê li derdora Dîrîkê gotine va hêza sînorê NATO diparêze ye. Va hêza sînorê NATO diparêze ye. Ew zanin Rûsan hîro derbasî Okranya bûn, Rûsan derbasî hundir Sûrî dane nema derdikevin. Hebûna Rûsan hekû tên berve sînorê Tirkê tên, ew nedixwazin hundirê Tirkê tehdîd bikin, belkî dixwazin nêzîkê qewaidê NATO di hundir Tirkiyê de werin. Ê min ez dibêjim xîlaf mestir e ji Qesedê. Qesedê hêzekî çûçik e divê lîskê di herêmê Rojhilata Navî de dibe. Fe ê min ez dibêjim Ku kanibe xwe ji vê meseleyê xelas ke, ev propaganda û îlam û derkeve bêje ino em ê şer fere bikin xizmetî wan nake û xizmetî Kurdan nake. Tiştekî tiştekî tenê kanibe xizmeta wan ke, kanibe bi diriya serok serok Barzanî re, kanibe bi Amerîka re tensîq bike, bi Encûmena Niştimanî Kurdî re û heleke siyasî were dîtin ew tişta PKK ji herêmê me derxin Ev tişta wê xizmetî Qesedê bike ye. Baş e, hêja Elî Temel. Tiştê êriş û tiştê em ê şer fere bikin û em ê tiştê ew bikin ev wê xizmetê wan nake. Hêja Elî Temel, şirovekarê siyasî û endamê Encûmena Niştîmaniya Kurdî lê Sûriyê ji bajarê Rihayê Bakurê Kurdistanê tu her hebî dem baş.